Gelî bisilmane wekî ya diyar e mêvanekê gelekî ezîz yê berev layê me ve têtin. Ev heyva pîroz, heyva Remezana pîroz ya berev layê me ve têtin gelî bisilmane. Heyveke ya tijî xêr û bereket e. Heyveke wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin vê heyva heda dergehêt asmana û dergehêt biheştê têne vekirin, dergehêt xêrê hemî li ber însanî têne vekirin, dergehêt cehennemê têne girtin vê heyva heda. Vê heyva heda gelî bisilmana şeyatîn têne girêdan. Û herwesa di vê heyva heda Rabbil Alemînî gelek taet û xêrêt Bo me ferz kirî û ser me dane ku xêreka geleka mezin ya di van xêr û taetê heda hey ya tijî bereket e. Vê heyva heda vê heyva heda Rabbil Alemînî hindek kesiyêt hey ku ji gerdena wan ji agirê cehennemê azad ketin. Çi xêreka mezin e. Gerdena hindeka ji agirê cehennemê tête azakirin. Ve zalike kulle leyle hemî şeva da. Hemî kullî şevekê de Rebbil Alemînî hindeka destnîşan diket û gerdena wan ji agirê cehennemê tête azakirin. Ev ê teb agirê cehennemê êdî nahêne sotin. Ev e jî bi wan kesaye yê vê heyva he destkeftî dizanin, firsetek bi xwe dizanin û vê firseta he ji destê xwe nekin. Rojiyê xwe tê de dikirin û herwesa emelê salih gelek tê de dikin. Rojiya xwe betal nakin bi wan e'malê ku Rebbil Alemînî em jê dayne paş. Ev kesê tedê Rebbil Alemîn gerdena wan ji agirê cehennemê aza ketin. Belê gelî bisilmana mêvanekê gelekî ezîz e vêt em pêşwaziyeka can vê vî mêvanê hebkeyn. Eger bêjne de dê mêvanekî gelekî ezîz bû te hêtin defte gelekî berêz bîtin. Tu dê çend roja ber hingî xwe amade key ku da îstîqbaleka can bo vî mêvanê hebkey. Pa tu çi dibêjî ev mêvanê hey zêde ezîz ku ev hemî fedlêt he di vê heyva he de hey çawa em vêt îstîqbaleka neya can bo bikeyn? Çawa em vêt xwe amade nekeyn bo vê heyva heya pîroz? Gelek kesa amadehiyêt bo vê heyva he kirî belê me'el esef bala pitirê ji wan Amadeyiya xwarinê û vexwarinê ya kirî. Gelê bisilmane ev heyve dihêtin da xwarin û vexwarina ji xwe qed'ekey ne ya xwarin û vexwarina ye. Wextê wextê fitarê têtin û tu yê birsî her tiştekî hebîtin çinkî tu yê birsî yê bi tam e. Hizra hindê neke ka dê ez vê heyva heda çi new'êt xwarinê xwim û dê çi new'êt şirînahiya pêşkêş kin nexêr. Vê heyva heda xwe amade ke bi dilekê paqij, tewbeka nasuh çiye di nav vê heyva heda. Bernamecekî bi xwe danîn çiye di nav vê heyva heda ku da delîvê di vê heyva hej destê te neçin. Eve ye xwe amadekirina heqîqî û ya diristayî. Niyeta xwe mezin ke, niyeta hindê te hebîtin dê vê rojê bo wechê Rebbil Alemînî kirî. Bo hindê nîne da êk medhê te biketin, bo hindê nîne da hemî digirin de ez ji wekî xelkekî bikem nexêr. Rebbil Alemîn ya ser te ferz kirî vê di van rojê te bigirî. Belê gelî bisilmana fezlê vê heyva he gelek e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin men same Ramazane îmanen ve ihtisaba gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Her kesekê di vê heyva he de rojê di Ramazanê bigirîtin. Îmanen, îman bi we'dê Rebbil Alemînî hebîtin, bi wî cezayê Rebbil Alemîn dê bo însanê rojîgir danîtin û amade kirî. Wehtîsaben, îhtîsaba ecrî bes bi xwe ji Rebbil Alemînî biketin. Hêviya hindê bîtin Rebbil Alemîn dê sera vê rojiya he xêreka mezin de tê bi xeyrî hîsabe ev xêra he xêreka geleka mezin e. Gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Ev gunehê wî gunehê wî yê di sala çûyê de kirî. Hemî dê cihêne xefirandin. Rebbil Alemîn dê hemî gunehê te jê betin û dê te efû ketin. Helwesta Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem, Kullu amel ibni Ademe yudaaf. Kullî emelekî însanê bisilman diketin çend qat Rebbil Alemîn bo însanê hisab diketin. El hesenetu eşru emsaliha. Her xêrekî bi deh xêra ye li def Rebbil Alemînî. Wextê tu xêrekê dikey Deh xêra bo te tête nivîsîn û çîta te raziya te ya xêra da. Îla seb'i mi'etî za'fîn heta hindek cara li dîf inyeta de û li dîf wî cewê tu tê de cî û tu wê xêrê tê de dikey. Tu zehmetê pê vedibey wê xêrê heta 700 xêra jî hindek cara çîtin û hêşta wê vetir jî. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem qal Allahu azze ve cel Rabbil alemînî got illa sewme illa rojî tê nebîtin fe innehu lî ve ene eczî bih yeda'u şehwetehu ve ta'amehu min eclî gotê bes rojî nebîtin. Yanî xêrê însanî bi am heta 700 û pitir jî çin illa rojî nebîtin ji vê jî pitir e. Ev e Rabbil alemîn bêjtin taybet e bo min û ez dê cizayê ebdê xwe demê. Cizayê wê diyar nekiriye hindî hind cizayekê gelekê mezin bo vî kesî yê hey evê rojiyê digirîtin û xwe tênî û bistî diketin ji ber Rabbil alemînî. Hewasa gelî bisilmana Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve selleme lissaimi ferhatan bo însanê rojî gir du keyfxweşiyê hey ferhetun inde fitrihi ve ferhetun inde liqai rabbihi Xoş xoşiyek ya demê fitarê de hey yan wextê tu Remezanê hemiyê digirî wextê eyd têtin însan keyf xoş bîtin ku ev emelê heye salih bo wecihê Rabbil Alemînî encam da. و هەروەسا û li dîmahîkê jî li roja qiyametê inde liqai Rabbihî ev kesê he wextê çîte liqaa Rabbil Alemînî ev rojî hedê berevaniyê ji vî kesê heken dê keyfxweş bîtin çunkî Remezan nexwariye û rojî wê girtî dê li roja qiyametê jî ev siyama he ev rojiya he şefaetê bû te ketin û berevaniyê ji te ketin. Belê gelî bisilmana Pêxemberî got وَلَخَلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ ئەو بێنەژدەڤێ ڕۆژی گیری تێتن لەف رب العالمینی خۆشتویترە و خۆشترە لەف رب العالمینی ji bêhna miskê. Adeden wextê me eydê însanî xalîd bîtin bênek jê têtin ji devê însanî însan hejê naketin. Belê çunkî bû wecihê Reb el te ev tişte yê bi serê xwe nayê te yê xwe tênî û birsî kirî û tu çi naxoy def Reb el Alemînî ji bêhna miskê xweştir e.